Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Xwedayê me giya, ji Rebbil Alemîn Ezze we Celle re. Selat û selamê Rebbê Alemê ew pêxemberê me giya, dil da pê îman kirî. Hem rehberê riya me yê dinyê, hem rehberê riya me yê cennetê, fexrê kaînat, şivanê ummetê, sultanê gula, dermanê derda, li ser ruhê Hezretî Muhammed Mustafa, Sallallahu aleyhi we sellem ra. Selama Rebbê Alemê li ser we cemaata misilmana ra be înşeellah. We giya bi selama Xwedê selam dikim. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Misilmanê ezîz we vê şevê we kêfê min xweş kir. Wine ji navça Hewagê, ji bajarê Ruhayê, ji Urfayê, ji gundê Hacîlerê ne. Xwedê ji we razî be. Win ji bo min şerefeke mezin in. We şerefa min bilind kir, we kêfê min xweş kir, Xwedê kêfê we xweş bike, Xwedê we bi cenneta xwe şa bike. Va hatinê we yê vê derê îşareteke mezin e, îşareta hezkirina Rebbê Alemê ye, îşareta hezkirina Muhammed aleyhî selatu weselam e. Li Almanya, va bajarê ku em niha lê, we îş û karê xwe gî terikandiye, ez zanim hûn çiqasî di nav karekî giran de ne, we karê xwe terikand, wine westiyayîne, şev saet nêzîke yanzdehî şev e, win ji bo xatirê Muhammed aleyhî selatu weselam hatine îş yêriya birayê min î Elî, li vê derê ku win hatine se, win bes ji bo ku guhdariya xatîbekî bikin, win natine vê derê. Win ji bo eşqa Muhammed aleyhî selam hatine vê derê. Ji bo wê jî ez dikê sivirê şexsî xwe rê nexime. Ez dikê sivirê Muhammed aleyhî selam li pêş we rêxime we ji sivirê Hezretî Muhammed aleyhî selam re bikime mîvane. Pêxember aleyhî selatu we selam bi saeta, bi hefta, bi meha, bi sala, bi esra ku em behsa heyatê wî ye mibarek bikin, Ew heyatê bereketli ku em qalê bikin, ji bo ku em ji xwe re bikine rehber, di bin rehberiyetê heyatê wî de em bimeşin, wellehî em bi saeta, em bi hefta, em bi sala, em bi esra nikanin wê heyatê mibarek, wê heyatê bereketli xelas bikin. Çima? Ê Pêxember aleyhî selatu weselam heyateke wiqasî şebaw li ser rûyê dinyê ya şemîş bû ku Dostê xwe, dijminê xwe bi îbreteke mezin bi wê heyatê ve nihêrîn, hem dilê dosta hem dilê dijmina bi heyata Pêxember aleyhî selam ma. Heyatê wî heyateke pir re xweş e. Qur'ana pîroz ku qala wî pêxemberî dike, Estaizu billah, Leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun. Limen kane yercullahe vel yevmel axîr ve zekerellahe kesîra. Ew kesê bi Xwedê îman dikin, bi axîretê baweriyê dikin, di heyatê Pêxember Muhammed de ji bo wan örnegê pire şebaw hene. Win bi kîjan alanê heyatê ve dinêrin binêrin, di her alanê heyatê de îmza Muhammed aleyhîsselam heye. Ku li vê derê tu lokantacî, tu îşletmecî, li vê derê ku tu înşaatçî, tu mielimî, tu doxtorî, tu awqatî, tu bavî, tu dêyî, tu birayî, tu apî, ku tu çî se, di her alanê de Pêxember aleyhî selatu weselam tiştek gotiye, di her alanê de em mihtace rehberiyeta Muhammed aleyhî selatu weselam in. Wellehî ku hûn şerefê digerin, hûn şerefê dixwazin, Naskirinê Muhammed aleyhîsselam ji bo we şerefa tewre mezin e. Şeref ne di malî dinyê de ye, şeref ne di komkirinê pera de ye, şeref ne di hewûnê de ye, şeref ne di meqamê de ye, şeref ne di qoltixê de ye. Ew kesê zanin ji bo wan şeref bes di îmanê de ye. Meri zaniwê se îman, bawerî, naskirinê Muhammed aleyhîsselam, Ji bo me re serbilindiya herî mezin e, sewe me re şerefa tewre mezin naskirina Muhammed aleyhî selatu weselam e. Ê elhamdulillah hemd ji Xwedê re win Muhammed aleyhî selam nas dikine. Li ser rûyê dinyê ji 8 milyar zêdetir însan hene. Di nav va însana de Xwedê li we hatiye keremê we Muhammed aleyhîsselam nas kiriye li Ewropê di govegê Ewropê de li bajarê Almanya win seve hezkirinê Muhammed aleyhîsselam naskirinê Muhammed aleyhîsselam hatine vê derê. Ê me bi hevdu şêrînkirin didê çi ye? Wellehî ne hebûn e, ne va meywayê, ne pereyê, ne milk e, ne maqam e. Ê me bi hevdu hezkirin didê bes îman e, îman. Binêrin, mana kesekî îmansiz di nav me de heye, kesekî xeyrî mislîm, hevalekî wey xirîstiyan, yahûdî ma di nav me de heye? Tune, çima? Ê di îmanê de ne birayê me ne. Ê me bi hevdu şêrînkirin didê, ê me bi hevdu hezkirin didê, ê me li ser riyekê komkirin didê, ew îmana di navê dilê me de ye, ji bo wê jî lazim e em qîmetê vê îmanê zaniwin. Pêxember aleyhî selatu wesselam di hedîsê xwe de dibêje ku, Kullu mewlûdin ala fitretil îslam, her zariyek demê ku tê ser rûyê dinyê li ser dînê îslamê, li ser fitratê îslamê tê ser rûyê dinyê. Xweda Ezze we Celle va toximî viqasî şebaw, va toximî viqasî çeleng, wexta ku em hatinî rûy dinyê di dilî me her kesekî de çandiye. Em hinek li vî toximî Xwedê derdikevin, vî toximî kes dikin, toxim diwê dar mezin diwê, eynî nolê va meywana meywe didê. Îşte meywa îmanê emelê salih in û elhemdulîllah toximê îmanê di dilê we de kesk bûye û di sayê wî toximê îmanê de win ehlaqli bûne, win xêrxwaz bûne û win bûne xwedî emelê salih e. Cemaeta misilmana şor pir zêde tê kirin, şor re pir e, hema derdî me yê giran e. Derdî xwe ku em bi saeta jî şorê bikin, Xelas nabe, hema zemanê me yî kêm e, derdî me yî giran e, wextê me yî kêm e, ji bo wê jî ez hez dikim we hinekî ji heyatê we sehabiya re bikime mîvan. Em car cara bi tarîxê Îslamê ve dinêrin, heyatê sehabiya dixwînin, em yek ordnegligê mezin di heyatê wan de diwînin, em bi eşqeke mezin, bi heyranlixiyeke mezin bi heyatê wan ve dinêrin. Em diwên ax vana çito însan in? Însan nikane vê hereketê viqasiye şebaw bike. Yanî aqlin ve heyalîn ötesinde, yanî aqil û heyal car cara di fehmkirinê heyatê sehabiya de, di fehmkirinê ew emelê sehabiya kirî de aqil û heyal di sinifê re dimîne, car cara mejî me ra nake. Ez li bajarê Urfayê wim, li Tirkiyê wim, canmêrê nolê we ku dihatin diwûne mîvanê min, ji min re qala yek irf û edet û emelê Almanya dikirin. Min îna nedikir. Min digot va tiştê ku hûn dibêjin vana di heyatê sehabiya de hene, vana nikarin wê tiştê bikin. Ama ez hatim, bi çav û serê xwe dî, ez bûme şahde, ew tiştê ku em di heyatê sehabiya de dixwînin, pirrek tişt îro li vê derê hene, ê lazim e li ba me hewiya, lazim e me di nav xwe re kes bikira, lazim e ew heyatê sehabiya di heyatê me de hebiya, me pişta xwe da wê heyatê mibarek, Me piştê xwe da Quranê, wana jî sîngê xwe jê re vekir, sewe wê jî ew heyatê ku dilî me pê dimînê îro di heyatê xeyrî mislîma de heye. Ez ji we re mîsalekê bidim, örnegekê bidim sewê ku hinekî em yek tişta fehm bikin. Ebû Ubeyde îbnê Cerrah qumtanekî mezin e, dewrê dewra Hezretî Umer e, razîbûna Xwedê li ser giya bê înşeallah. Ebû Ubeyde îbnê Cerrah Eskerê Îslamê, sehabiya ordiyê sehabiya û tabiîna radike tê Şamê, li erdê Şamê Bîzansî hene, qumtanê wane Heraqlîus e, xwe digeyînê Şamê, ku li ser rê çiqasa wîlayet hene se wana giya tevê fetih dike, fetihkirinê wan jî ji bo dînê Xwedê ye, ewana hez dikin xwe bi însana geyînin, ew însanê ji îmanê xebersiz manî. Ew însanê îman nas nekirînî, derdekî wan î mezin heye, em çito îmanê bi wan e naskirin bidin? Lazim e va derda derdê me wê. Em hatine Almanya, ji bo rizqî dinyê lazim e em yek wezîfê xwe bîr nekin. Binêrin bîrkirin nîmetekî pirî mezin e. Wextê ku bavekî me, birakî me, diyeke me, yekî li ber dilî me yî şêrîn wefat dike, em pir zêde ser dikewicin. Rok di du sisê aciyê riyê siftê û aciyê riyê sisiya ne yek e. Zeman la em bîrê dikin wê aciyê. Bîrkirin nîmetekî mezin e, ama bîrkirin di yekciya de nîkmetekî mezin e, yanî felaketeke mezin e. Yek wezîfê me yê eslî hene, lazim e we wezîfê eslî em ji bîrê nekin. Em hatine welatê Ewropê ji bo rizqê dunyê, ama berî her tiştekî em misilman in, lazim e em dînî xwe bîrê nekin. Ew dînî me pê îman kirî. Di wî dînî de cîhad heye. Cîhad çi ye mana cîhadê? Manê cîhadê bi xeyrî muslîma fehmkirin bidin. Manê cîhadê hûn zanin çi ye? Engelê di navbera însana û di navberê îmanê de rakirine. Sebê ku ew engelana werine rakirin. Ew însanana îmanê nas bikin, sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam ji bajarê Medînê derdikevine û dikevine rêye, xwe li Qibrisê diqeliwînine, xwe li Îstanbulê diqeliwînine, xwe li Ermenîstanê diqeliwînine, xwe li Wenedîkê diqeliwînine, xwe li Ezerbaycanê diqeliwînine, têne Urfêye, di bin qumtanlixî Îyadê kurê Xanem de kal û pîrê me kaşe ser îmanê dikine. Navî wê eşqê cîhad e. Îro di navê me de ew eşqa tune. Înşeellah Xwedê eşqê cîhadê li dilê me her kesekî bineqişînê ji bo ku em jî cîranê xwe yê xeyrî mislîm, cîranê me yê xirîstiyan, yahûdî ku kî hene se em wana jî bi îmanê naskirin bidin, îmanê bi wan hezkirin bidin. Înşeellah îman di malê wan kevê. Lazim e derdekî me yê wanî mezin hewê. Sehabiyê Resûlê Ekrem hatin, hatine ber deriyê Şamê. Qumtanê Hera Qumtanê Şamê Heraqlîus e, qumtanekî mezin e, herb dest pê dikiye, hema herb dirêj dajoye, li hev dixine, rok, di du, si sê, çar, pênc, rokê Heraqlîus çav xwe ra dike. Eskerê Îslamê, ew eskerê hatinî berê deriyê Şamê, di nav wan de sehabiye pir in, demê ku wana herbê dikin bi eskerê kufrê re, Car cara hûn zanin çi dikin? Binêrin, va îşaretê ku ez dikê niha bikim, va îşareta, îşareta sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam e. Îro her kesek dibê va îşareta min e, hema va îşareta sehabiya ye. Çi dikin sehabî? Aha wanî dikin. Sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam li ber bajarê Şamê di destekî wan de şûr heye, Di destekî wan de jî cari cara her du tiliyê xwe wanî dikin. Heraklius meraq dike, bare elçiyekî dike. Elçi tê ba Heraklius, şorê dikin. Paşê Heraklius dibêje ku, Yaw ez tiştekî meraq dikim. Qafî min mejî min tiştekî ranake. Win bi me re herbê dikin û cari cara win her du tiliyê xwe wanî dikin. Mana vê çi ye? Ew elçiya dibêje ku mana vê em dibêjin ku du dinyayê me hene, du dinya, yek va dinyayê, dinya kefanî ye, yek jî axîret e, axîret ebedî ye. Em dibêjin ku metirse, metirse ku tu li vê derê bimînî se tu xazî, tu dikî riyê Xwedê de hîn zêde xeyretê bikî ku li vê derê te bikujin jî tu şehîd î. Şehadet sewe te mizgîna tewre mezin e. Şehadet merteba li pê pêxembertiyê merteba tewre mezin e. Metirse ku tu şehîd bî se axîretê Xwedê dikê cennetê bi rizqê te bikê. Mana vê vayê yanî em e du dinya li ne. Du dinyê me hene du dinyê me. Em dikê ji çi bitirsine? Alimê mezinî Urfali Herranli Îbnî Teymîye razîbûna Xwedê li ser bê. Dibêje ku. Ku ez derkevime riya xurbetiyê, xurbetiyê di riyê Xwedê de, sewe dînê Xwedê, ji boyî min hîcret e, hîcret dibêje. Heger min bavêjine binê zindana, sewe mucadela dînê Xwedê, ji boyî de'wa Îslamê, ew jî ji boyî min, ji boyî min, ji boyî min medrese-î Yûsufiyeyê, yanî ku ez têkevime zindanê, Zindan ji boyî min helwet e, medrese-î Yûsufiyeyê, ku ez di riyê Xwedê de jî werime kuştin, xûna min werê rijandin, va jî ji boyî min şehadet e, ma ez dikê ji çi bitirsime? Sehabiyê Resûlê Ekrem natirsine, natirsine çunkî ewa ewana rind zanin du dinyayê wan hene, ku hîro em pir zêde şope malê dinyê ketine se, Hûn zanin sebeba xwe çi ye? Va dinyê din me hinekî ji bîr kiriye. Bes em dinyake tenê diwinine, em axîretê nawinine. Yanî em xwediyê du dinya ne. Du dinyê me hene. Lazim e ku çito em ji vê dinyê re şixulîn. Ji şixulî vê dinyê zêdetir em ji axîretê re bişixulin. Çimkî axîret ebedî ye. Lazim e hedefa her misilmanekî. Razîkirina Rebbil Alemîn bê, qazenîşkirina cennetê bê. Werga gotin, Heraklîus çi got? Heraklîus got ku, Vanayê, vanayê xwediyê du dinya, vanayê mirin kuştinî, em bi van re nikarin herne ser, em nikarin vana bixînin, vanayê sole vî bajarî ji me bisînine, lazim e em çi bikin? Em xwe şinda bidin, em herin herne Îstenbolê, rok biwêse, em e di nav van de mezinê van bikirine, Kîjan rê ku me mezinê van kirînse em ê bi van kaniwine. Welhasilê kelam, ordiya Îslamê dikeve bajarê Şamê. Şam tê fetehkirin. Ê gelê bajarê Şamê di bin zilmê Bîzansiya de hînciqiyane. Ku Îslam tê wê derê se, edaletê Îslamê xwe digeyîne wan, kêfî wan bi edaletê Îslamê xweş e. Hema nas nakine edaletê Îslamê. Eskerê Îslamê ketine hindir, ditirsine, nizan edaletê Îslamê edaleteke çawan e, ditirsine. Ebû Ubeyde Îbnî Cerrah milet gîl meydana çarşiyê kom dike, ji wan re xîtabetekê dike, divê binêrin ku we kê berê çi kar dikirse, karî xwe de dewam bikin, bila telebe herne medresê, xoce herne mektebê, dixtor herne xestexanê, kal û pîr li mala xwe bin, em tade kesekî nadin. Bira Xirîstiyan herne kilîsa xwe îbadetê xwe bikin. Bira Yahûdî herne Yahûdî herne şûna xwe, îbadetxana xwe, sînegoka xwe, bira wana jî îbadetê xwe bikin. Her kesek bira li ser dînê xwe bê, her kesek bira li ser îş û karê xwe bê. Bes ji bo ku em we muhefaza bikin, li we xwedî derkevin, em bes Ew kesê dişixulin, destê wan kara dîgrê, em bes ji wana cîzyekê dixwazin, va cîzya jî qarşilixa muhefazakirina heyatê wan e. Temam kêfê vana giya xweş diwê, diwê me digo misilman e malê me bişewitînin, me qetil bikin, me di şûr re derbas bikin û Ebû Ubeyde vê şorê dikê se kêfî wana giya xweş diwê û şeş heft meha oridiya Îslamê li Şamê dimînê, Şam bajarê Îslamê ye, ew gelê Xirîstiyan, tebaqa Xirîstiyan û Yahûdiya ji misilmana pir memnûn û razî ne, li ser hereketê misilmana gelekî wan jî tê ser îmanê. Paşê çi diwê, Heraklîus ordiyeke pir e quwetliye mezin kome hev dikê û kê werê ser Şamê ye. Îstîxbaratçî eskerê Îslamê îstîxbaratê digeyîne Ebû Ubeyde Îbnî Cerrah, hal û mesele va ye, ordiyeke pir e mezin tê ye, li hember vê quwetê em nikarin bisekinin diwêjê û Ebû Ubeyde dîsa milet tev li çarşiyê kom dike. Got kê çi dayê dewletê ye se her tiştek qeyd kiriye, kê çiqas cîzye dayê gî li deftera hatiye qeydkirine û giya li çarşiyê kom dike. Divê gelê milet, gelê milet, gelê însana em hatine vê derê, em hatin, me ji we cîzye istan, Em şeş mah li vê derê man, me hûn muhefaza kirin li qarşilixê vê cîziyê, ama me bihîst ordiyê kufrê bi ordiyeke mezin tê ser me, em nikarine li qarşiyê wan bisekinin û em nikarin heqî we mudafaa bikin. Sewe wê jî defterê me de ku we kê çi dayê se qeydlî ye. Em ê perê we her kesekî şinda biwedin û em ê careke din ji bajarî we derkevin. Îşte ehlaqê Îslamê ehlaqekî wanî ye. Hûn menêrin hinek derdikevin dibêjin ku Îslam, cîhad, serjêkirin e, şerjêkirin e, serjêkirin e, qetlîam e. Wellehî tiştekî werga tune. Destî xwe li sepetê xwe xin, bi Quranê îman bikin, bi dînî Xwedê re tiştekî werga tune. Her kes li serê dînî xwe dimînê ye. Di dewra Pêxember aleyhî selatu weselam de jî Li bajarê Medînê de Yahûdî hene li serê dînê xwe ne ku ewana hereketê xeraw nekin se Resûlê Ekrem mudahalê pê re nakiye. Yanî li wê derê li Medînê li bajarê Pêxember dînî xwe ya şemîş diwine. Pekî çi kirin? Projeke mezin dîsa di teref zalima de kete nav heyatê. Rabûn örgüteke mezin derxistin. Ne'leta Xwedê li ser wê, bi navê Îslamê, şûr kirine destê xwe, beyraxeke reş kirine destê xwe, La îlahe îllallah, Muhammedun Resûlullah seryazi kirin û ketine Sûriyê, ketine Îraqê, ketine Lubnanê, serê li ser bedana neyştin, dest bi qetlîamê kirin, qetlîamê xwe jî Îslamê re mal kirin. Yanî gotin ku Îslam ji me re vê emir dike. Haşa, summe, di Îslamê de tiştekî wanî tune. Îslam dînekî werge. Pêxember aleyhî selatu weselam. Bi teve ordiyê xwe dike erê herbê ye. Haşa kûçikekî li ser riyê wan zayê, ew kûçika cewrikê xwe dimijînê ye. Pêxember aleyhî selatu weselam ordiyê disekinîne, riyê ordiyê diguhêrîne, bes bira va heywana zirarê ji me newinê diwêjê ye. Îslam dînekî wanî ye. Hinek jî dibêjin ku yaw em miletê Kurd, miletê Kurmanc bi zor û zorzepiyê şûran hatine ser Îslamê. Wellehî va bêbextiyeke mezin e. Tu însanekî çend sala kanî bi zorê şûr li ser riyekê sekinandin bidî. Tiştekî wanî jî di dînî me de tune. Elhemdulillah Xwedê ji va sehabiyan e razî wê. Hatin bi heyatê xwe, bi ehlaqê xwe bav û kalê me aşiqê heyatê xwe kirin, bav û kalê me jî hatine ser dînê wan. Îslam dînekî delal e, dînekî ezîz e, dînekî şebaw e, dînekî mukemmel e. Cemaeta misilmana wê ji gundê Hacîlerê ji bo rizqê dinyê rawûn hatine welatê Ewropê. Wezîfa we çi ye? Wezîfa we hem teblîg e, hem tebyîn e, hem jî temsîliyet e. Teblîg wezîfeke mezin e. Lazim e hûn dînî Rebbê Alemê ji xeyrî mislîman re bêjin. Lazim e hûn pê fehmkirin bidin û hûn ku hûn sevê oturmê bisînin, hûn bi jineke wan re zewicîn. Lazim e hûn wê jinê hûnine ser ehlaqî xwe, hûnine ser riyê dînê Xwedê û hûnine ser dînê Îslamê. Wezîfeke we yê wanî heye. Lazim e hûn ji wan re behsa dînê Xwedê bikin. Ku di dukanê we de mişteriyê we hatin, lazim e hûn qûl heqiyê nexwin, hûn ji wan re qala dînê Rebbilalemîn bikin. Yanî hûn e dînê Xwedê teblîg bikin, bigihînne wan e, hûn e tebyîn bikin, jê re aşkere bikin, bi wan fehmkirin bidin. Ê hûn dikê bêjin ku yaw Melle Saleh Xoce Efendi me bi xwe fehmkirin neda, çito em dikê bi wan fehmkirin bidin? Ê zaten kêmayiya me yê tewre mezin vay, me xwe fehm nekir dînî xwe, em dînî xwe nas nakine, ku em ji xirîstiyanekî re, xeyrî muslîmekî re behsa dînî xwe dikin, ku ji me re divê behsa wî dînî meke, ew dîna însana şercê dike, em di şûnê xwe de disekinin, isî xwe xwar dikin, erê em dibêjin rast e, însan hatine şercê kirin. Wellehî ne werge, lazim e em dînî xwe bixwînin, Em muntesîbê dînekî wergin ku di wî dînî de heywan heqlare hey, di wî dînî de doxa heqlare hey, di wî dînî de însan heqlare hey, di wî dînî de her heqek hey. Em mensûbê dînekî wergin ku ew dîna dibêjê ku Estaizu billah, Femen ye'mel misqale zerretin şerren yere, xeyren yere, we men ye'mel misqale zerretin şerren yere. Bi win kî Qasî pozî derziyê xar bikin, qasî pozî derziyê neheqiyekê bikin, wine wê qarşilixê biwinin, ku hûn jî kî qasî pozî derziyê rindiyekê bikin, qenciyekê bikin, şebawiyekê bikin, qarşilixê wê jî wine biwinin. Ew dînî me pê îman dikî kirî, ji me re vê tiştê dibêjêye. Lazim e em dînî xwe hinekî bixwînin, em her tiştî dixwînine, li Ewropê serî we tewr zêde bi mektûba re dêşê newerge, ji we re mektûb tên dikevine posta qutisiyê we ku her ku mektûbek tê hûn ditirsin û dicerifin ecêw min li kê derê ceza xwar, ecêw ji min re çi sixinti çêbû, hûn wê mektûbê dixwînin ku hûn xwe nikanin bixwînin ya jî almancê we yê zeîf e se hûn bi yekî xwendin didin şopê dikevin newerge, hûn mektûbekê dixwînine. Sewe trafîk cezasiyekê û li viqasî xeyretê rawer dikine. Rebbil Alemîn ji we re mektûbek şandiye. Mektûba dawiyê bi destê Pêxember aleyhî selatu we selam hatiye. Pekî em çiqasî meraq dikine wê mektûbê? Em çiqasî dixwînine wê mektûbê mibarek? Em naxwînine. Kêmaya me yê tewre mezin vay. Îro çira ew dewletê miletê xwe yê misilman Ji ewê em dibêjin gawir, xeyrî muslîm, ji wana şindatir mane, hûn ji vê derê fehm bikin. Em ne tarîxê xwe dixwînin, em ne kîtabê xwe dixwînin, em ne paşerojê xwe dixwînin, em ne edaletê dewletê Osmanliyê dixwînin, em ne jî edaletê Hezretî Umerê dixwînin. Xandiniya me tune. Em her tiştekî meraq dikin, hema ew dînî me pê îman kirî, em wî dînî meraq nakin. Baya ji bo me kêmayiyeke mezin e. Lazim e li vê şevê em her kesek sozekî bidine xwe. Ya Rabbî, heya riya hîro ez ji şope malî dunyê ketim. Çirreçirra min bû, ez xwiyê da diwime av li ser îş û karê xwe, sewê menfaata dinyê. Ya Rabbî min ji dinyê re viqasî kir, hema min tiştek jê fehm nekir. Dawiya dinyê tune, ne ez ji dinyê têr bûm, ne jî dinya ji min têr bû. Ya Rabbî hîşev ez heciyek im, ez misilmanek im, ez xortekî misilman im. Ya Rabbî ez soz didime te, ez dikê di kîtabê te de dest pê bikim. Qasî ji me hatî, ji bo yî ku ez wê kîtabê fehm bikim, ez dikê xeyretê bikime ya Rabbî. Ku ew kîtaba fehm kir ser, wene kîtabê zindî, kîtabê sax, Pêxember aleyhî selam jî fehm bikine. Ku we fehm kir se, we nas kir se, winê yaşemîş biwine. Hîro, çira win Îslamê yaşemîş nawine? Win ji vê derê fehm bikin. Yanî ku ez ji we re diwêjime se, ewwelen we nefsiyel asiye, ez ji nefsê xwe re diwêjime, ez ji temamê misilmanan re diwêjime. Çira hîro misilman ew dînî pê îman kirinî ya şemîşnawine? Ê misilman nas nakine, nas nakine. Tiştekî meri nas neke. Niha ku ez nizabim vaya porteqal e, tehmê xwe yê çito ye? Ma ez vê dixwim? Ma ez jê hez dikim? Lazim e sevê ku ez jê hez bikim, Belê ez nas bikim, sewê ku ez ji dînî xwe hez bikim, ji bo ku ez ji pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hez bikim, lazim e ez nas bikim, nas yanî riyê hezkirinê di naskirinê re derbas dibe. Ku me hevdin nas nekira, we ez nas nekirma, li ser sosyal medyê we ez nediyama, çi dorikê muhebetek di dilî we keta? Me hevdin nas kir, ê lazim e em Dînî xwe nas bikin ku em nas bikin se em ê hez bikin înşeellah. Ku me hez kir se, me nas kir se em ê yaşemîş bûn. Ku em yaşemîş bûn em ê teamekê jê bisînin. Vaya çiqasî dînekî bi team e, çiqasî dînekî bi xweş e. Em bi xeyrî mislîma va dinêrine, rê û rêbarê wan va dinêrine, ew darê li kêleka rê çandinî em bi wa darana va dinêrine, em bi sîstemê wan va dinêrine. Însan odaklı heyat anlayişî wan va dinêrine. Yaw vana 1400 salî berê pêxemberê me yaşemîş bûye, di kîtabê me de derbas dibe. Çira em xwe qurbane kîtabê xwe nakine? Çira em şinda man ku em dewletê Osmanliyê bixwînin, ew îzan û merîfetê Osmanliyê em biwînin? Em ê bêjin Batı hezarê salî li pê me yaşemîş dibû. Batı heya dihinî pêr wehşî Batı bû. Hîro em bûne wehşî ye. Wehşî doxi diwêjine. Çi qasa xûn li ser rûyê erdê tê rijandine se, ew xûna li doxiyê tê rijandine. Zemanekî wehşi Batı hebû. Wehşi Batiyê kovboy hebûn. Were dawança dida hinî hevdi, hevdi dikuşt. Hîro li memleketî ez lê yaşemîş diwim. Wehşeteke mezin hey, ew kovboyê ku me kovbo filmiya de sêr dikir, hîro örnegê wê ye canli li gundî me heye, li çewrê me heye, em diwinine, misilman e, ji boyî bihosek erd, ji boyî taximekî, sewe mirîşkekê, mirîşkekê, eyb e yaw, di vê dewrê de hîn meri sewe mirîşkekê, dawançê qurşîna berre hevdê. Li ba me hene. Ez dimeşime îro, dilêrime li nav erda bi hezara ordeg hene, bi hezara qaz hene, bi hezara xezal hene. Kesekî zilmê lê dikê tune, kesekî timehiyê dikê tune, kesekî hace kesekî tune, hasûdî tune, bêbextî tune, fîtne tune, fesadî tune. Tiştekî wanî tune. Hema ji misilmana va dinêrime. Li şexsî xwe ve dinêrime ku çiqasa wehşet û qetlîam heyse gî li navê me heye. Çima? Yaw dînekî me heye dînekî mukemmel nola sîstemê wan e. Ê dînekî wan jî heye eynî nola sîstema me ye. Em şinda man, me nexwand, me dînê xwe nas nekir, ji bo wê jî em yaşemîş nawine. Em ê hîn delalî xwe yî deh sala berê bisirên. Em ê hîn delalî xwe yî pênceh salî berê bisirên Û em disirêne. Ê wezîfeke we yê din heye, win li vê derê bi çavê xwe diwine şadeyê, lazim e ku hûn çûne memleket, win yek tişta ji vê derê rakin, yek çîçeka rakin, yek edetê rind rakin, bi xwe re biwine memleket, li memleket, li gundê Hacîlerê, li Gonîgê, win yaşemîş biwin, bi mal û merê, ew ê ji edaletê dûr ketinî, ji Îslamê dûr ketinî, ji îzan û merîfetê dûr ketinî, Çav li we kin, fedî bikin, ew jî yaşemîş bûn. Yanî kêmayî di nefsê we de jî heye. Lazim e hûn jî hinekî xeyret bikin, Xwedê xeyreta we zêde bike înşeellah. Em ê înşeellah dînî xwe nas bikin, ku me nas kir em ê yaşemîş bûn. Zaten navê yaşamê jî temsîliyet e. Got me va dîna temsîl kir hêya wellehî yê werine serî Îslamê ye. Ji we re hema vî mîsalê bidim, zêde jî serê we nêşînim, sohbeta xwe biqedînim. Nizame min di nav kîtabê de mixand, di wê zemanê de herhalde xocek hate Ewropê, Almanya, Fransa, got kê derayse ez nizam. Siwê ji mala xwe radibê, xwe li dolmişê dikê, otobûsê dikê, hîn berî gova esban, şitrezaban, ûban in got çi ne, berî govana derkevin, otobûsa darine têne, ûlaşimê xwe yê bi otobûsayê. Çi dikê, xwe li otobûsê dikê. Şifêrî otobûsî di wê xetê de derba siwê xoce nas dikêye. Vaya misilman e, vaya darê camiyê, hinekî misilmanlixi jî araştirmîş kiriye tev dayê, misilman qasî pozî derziyê wê se jî tenezzule qûl heqiyê nakin, heqî qûla derbase hêlê xwe nakin. Wî xwendiye zanê, ê divê hele ez vî xoceyî bicêribînim, hele ez carê denemîş bikim, hele ka rast e derew e diwê. Û çi dikê wextê ku xoce ku êdî ew roke dudune dirêjê dikê, ewa hineke senta lê vedigerînê, hema sentekî tenê zêde didêkê. Hele divê ka wî sentî li min vedigerînê li min venagerînê. Xoce ku perê xwe disînê, em bêjin serî pera ku 15 sent in se, dinêrê 16 sent jê re hatine. Sentekî zêde ye. Bi xwe xwe re dibêjê ku yaw niha eyîb e, ez ê ji bo vî sentî rawim, herim bêm sera va senta. Bi sentekî tiştek nê, gerek nake, lazim nake ez ji şûnê xwe rawim. Bere beriyê xwe didê, şifêr di dikîz eynesiyê de xoce dinêrê ye. Aha divê xeyb kir, aha divê qediya. Min Îslam meraq dikir, ama min Îslam Îslamê xeyb kir. Îslam li ba min qediya. Neyse, gokê tam xoce peya kêye. Xoce jî bi xwe xwe re dibêjê ku, yaw ez li ser nimê ayetê Quranê dixwînim. Dixwazî bira sentek bê, dixwazî bira meteligek bê, dixwazî bira qasî pozî derziyê wê bêqîmet bê. Lazim e ez heqî vî derbase hêlê xwe nekim. Û guyukê peyavê se, divê birayê min î şifêr, divê ava sentê te zêde ser min re hat, aştera sentê te. Ago werga dibêjê, îman li ser dilê şifêr de diniqutê. Şifêr ku karî xwe xelas dikê, tê camiyê cem xoce, xoce dibêjê, ê va hereketa bi te kirî çi bû? Xoce divê hal û mesele vayê, min berê got ma kêce sentekî çi bûyê? Paşê min got ez misilman im. Xuda Ezze we Celle Quranê de dibêje, Îqre kîtabek, roja qiyametê veke kîtabê xwe bixwîne. Rebbil Alemîn dikê kîtabê bi me vekirin bidêye. Em dikê bi wê kîtabê ve binêrin. Di ayetê Quranê de derbas diwê. Kê wê royê însan, benî Adem kê bêje ku, Ya Rabbî, va çito kîtab e, çik û mezin ku çi heyse, gîl vê defterê hatiye yazikirine, va ayeta hate bîra min, We men ye'mel misqale zerretin şerren yere, kî jî qasî pozî derziyê şerrekê bike, heqekî derbase hêlê xwe kê, va ayetê Qur'ana Ezîmuşşan hate bîra min. Min got na, sentek bêjî ez nikam bixwim, a mihanî da te. Ew çitkê şifêr, şifêrê li ser wê temsîliyetê, li ser wê dîqetkirinê, li ser wê çîzgiyê helal û heramiyê çi dibêjê? La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah dibêjê û tê ser îmanê. Yanî cari cara bi sentekî em karin xeyrî muslîmekî û ne ser îmanê. Ku hatin doner ji we standin, hûn kanin bi sentekî muşteriyekî xwe wûrine ser îmanê. Ne zor e, wellehî qolay ye û lazim e hûn dîqet bikin. Bi vê hedîsê Pêxember aleyhîsselam ez vê sohbetê xelas dikim. Çi got Resûlê Ekrem? Got misilman tê xapandin, misilman aldanir, tê xapandin, ama misilman aldatmaz, misilman naxapîne. Berdin bira ewana we bixapînin, hûn kesekî mexapînin, hûn bi kesekî mekenin, hûn misilman in û çîzgiyeke we heye, lazim e hûn li ser riyê siratel musteqîmê bimeşin. Rebbil Alemîn Azze ve Celle îmana we zêde bike, neslê we sitar bike, neslê we ji ehlê pênc wext nimêke. Rebbil Alemîn înşeallah dînê Îslamê di heyatê we ke, we peyê dînê Îslamê ke. Rebbil Alemîn emrê ewladê we zêde bike. Xweda Azze ve Celle yaşantiyê Îslamê di heyatê we de zêde bike û ew kesê dike werne ser îmanê. Rebbil Alemîn bi destê we were ser îmanê. Rebbil Alemîn li welatê Ewropê cîhadekê nasîbê we ke înşeallah. Ve axiru de'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Rıza lillah. El Fatiha me'as salavat.